Hevdur beyxinbaz îro via erkek neteviye hemû hizbu lanin kîja heremê Kurdistanê bilave be le başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê Avrupa bi seranserê dünyayê ki Kurdek ku derê bilave be çaxên hemberî xelkê Kurd heremên Kurdistanê êrişên komkujî û tenekirinê gelê Kurd were dest pê kirin gelek herkes erkê xwe netewî erkê bê sermilewî wî erkî bileyze yek ji heremê Kurdistanê em karin bêjin zêdetirî 20 sale bi xwe îdare dikî û wek hikûmete tê meşandin erkê viya hêjar yê beşên diyê Kurdistanê gewretir mastir e gelek bê zanîbûnê xwe de bî rolê bileyzê pêvajûyên bê çalekînê dest pê kirî pêşanha ji aliyê PKK û em karin bêjin hikûmeta Türkiye hikûmeta AKP'de hevdîtinê li gel İmralı û gel Xendîl her wiha hilbijartinên derbasbûyî hemû hewildanên AKP hemberî tinebûna gelê Kurd hemberî neqebûlkirina gelê Kurd îro hûn zanin bajarên Kurdistanê bin dorpêça leşkerê Türk de ye çend bajarên Bakurê Kurdistanê mîna Silopî, Cizîr, Nusêbîn, Sur zêdetirî 40 rûje Sûrê zêdetirî 35 rûje Cizîrê û Silopya bi şert û zirûfê zivistanê herî giran de hemberî xelkê medenî xwardin vexwardin em karin bêjin derê li bimînin vê zivistanê bi 5 însanî 100 însanî zêdetir li yek xurfê de ji bo bêewlekariye ji bo komkujiya hemberî wî xelkî tê meşandin nikarin derbikemin sokaqê xwarinekê vexwarinekê tiştekê ji bo xwe bînin derketinê kolana qedexeye aliyê dî em wek HDP hemû hewildanên me ji hûn zanin xebatê heftî hezîran hilbijartinê heftî hezîran heta rojê îro hemû hewildanên me bu gel AKP gel hikûmetê AKP gel devletê Türkiye di ser mase piskirekê Kurd Bakurê Kurdistanê were çareser kirin mixabin kî hengî roja derbas dibe êrişên AKP hemberî gelê Bakurê Kurdistanê bi şexsê partiyê me HDP de bi seranserî Kurdistanê bi giştîn hemberî gelê Kurd ne razîbûnê ne qebûlkirinê devletê Türkiye hikûmetê AKP herê dawî komcivînekê HDP û KCD û her wiha DVP li Amedê çêbû li vê komcivînê de biryarê rêxistinê me derxistî di 14 xala rêz kirin bu carek dî vegerî ser mase carek dî di gotûbêjê ev piskirekê Bakurê Kurdistanê çareser bike ez barim wê 14 xala me hemû hîzbar jişandin riya meyla meşandin daxazê Kurda çî ne Kurd dixwaze çawa jiyan bike li Bakurê Kurdistanê û êrişên hemberî Kurda îro tên meşandin çi ye xalên serekeva ye hebûna Kurd maka kanûnê bingehê Türkiye'de were qebûl kirin zimanê Kurd were qebûl kirin çandê Kurd were qebûl kirin perwerdê Kurd were qebûl kirin Kurd karibin heremê Kurdistanê de Bakurê Kurdistanê xwe îdare bikin xwe rêve bibin xwe gel gelê Türkiye ji gelê Türkiye cuda nebe û bez îdarê heremî û xwecihî û xwe rêve birin di xelkê di wê heremê de be yani em bêjin wek veqetandinê Türkiye neqebûlkirinê xelkê Türkiye gelê Türkiye û tinê bila em bibin destradar tevahîl Türkiye an jî em biçin el hemberî bajarên Türkiye dagir bikin daxazê kemê wî rengîn tune ye tune em dixwazin wek însanê giştî
cihanê de jiyan dikin em ji netewin netewê Kurdin û em ji dixwazin di fermî wî welatî de bi nastamê Kurdî werî nasîn. Evalan hêja li Bakurê Kurdistanê Tirkiye peyvek nê bi navê Kurdî fermî nehatiye qebûl kirin. Nayê qebûl kirin. Kurd erê bi ser ziman bêje Kurd heye û niha bibînin. Me amadekarî kiriye Serokkomarê Tirkiye xeberdanê pêşa çend rojan e. Dibe Kurd Kurdê çi? Kurd tune ye. Piskirêkê Kurd tune ye. Rabe rûnin bêjin piskirêkê Kurd. Tiştek wa tune ye. Dîsa belkî biradera temaşa kirîbin. Niha devleta Tirkiye hükümeta AKP tinel hemberî gelê Bakurê Kurdistanê nerazî bûn nadin nîşan. Heman tiştal hemberî gelê Başûrê Kurdistanê jî hemberî gelê Rojavayê Kurdistanê jî hemberî gelê Rûştatê Kurdistanê jî ji wê em bêjin em netevekin. Veya belkî gelek dost heval birader bêjin wa karê navxwe ye va ne karê navxwe ye va karê vicdanî û ehlaqî û netewî ye nîştimanî ye. Her Kurdekê kîja beşê Kurdistanê bila bibe gelek erkê xwe netewî bileyze. Gelek viya mafê gelê Kurd biparêze. Diho Tayyip Erdoğan ser çapemeniyê digo me salê notil heremê Kurdistanê de kêmanî kiye em ê destûr nedin vê kêmanî Rojavayê Kurdistanê jî were ava kirin. Em ê destûr nedir Bakurê Kurdistanê jî gelê Kurd bibe xwedî statû. Bes em ay HDP dibêjin 100 salê 21 hêdî astê gelê Kurd hatî têde gelê Kurd êdî 20 statû nasekine em karin bêjî ew derfet imkan vebûye gelek herkesî di vê zanabûnê de be. Gerek devleta Tirkiye jî vê zanabûnê de ji bo wê ev qez êrişê dijwar hemberî xelkê me medenî dike. Niha serfermandariyê giştiyê Tirkiye gel orduyê Tirkiye hatiye ser çend navçeyên Bakurê Kurdistanê hêzê xwe em karin bêjin sadî çil sadî pêncî zêdetir aniye ser çend navçeyên Bakurê Kurdistanê dorpêç kiriye. Eger devleta Tirkiye bike wan navçar de jî tangê xwe topê xwe xelkê medenî hûn bînin herû qetil dikî dikujî û cenazê hemwelatiyan heftiyal di sokaka Kolanê koçê dimîne nikarin cenazê xwe bigirin. Devleta Tirkiye bike wê navçê hemû avahiya hilweştînê jî devleta Tirkiye hikûmeta AKP henda kiriye nekevî jî dîsa AKP